Ev der Bertille ye û dikeve rojhilatê bajarê Mûsilê. Bajarokekî krîstiyan e ku niha ji neçarî hembêza xwe bo wêneyê merceyên şîeyên Iraq û Îranê vekiriye. Behnam Benoka keşe ye, behsa wê yekê dike ka çima krîstiyan venagerin navçeyên xwe. منذ بداية تحرير سهل نينوى ورجوع الأهالي إلى سهل. Her ji destpêka rizgarkirina deşta Neynewa û vegera akinciyên wê bo navçeyên xwe ve ji hinek aliyan ve ku desthilata wan li navçeyê hebû em rûbirûyê bêzarkirinê bûn, bi taybetî jin ku rûbirûyê destdirêjiyê bûn. Her wiha zarok jî rûbirûyê pirsgirêkan bûn. Îqbal Şino, nişteciheke Bertile ye û dibêje, Armanceke wê bêzarkirinê heye. Teqrîben dikarim bêjim hemû Krîstiyanan bêzar dikin, da ku me bitirsînin û ji Bertilê derkevîn. Ev der taxeke Bertile ye. Şîşên xaniyên rûxandî û Cilûbergên qetiyayî yên xelkê ku bi lez reviyane, nîşana wê yekê ne ku li navçeyê berî DAIŞ'ê jî jiyan hebûye. Lê wiha dixuyê ku daiş ne gefa tekane bûye. للأسف الكل يتصور أنه داعش كان. Mixabin hemû wiha difikirin ku daiş astenga mezin û tenê astenga xiristiyanan bû li navçeyên dîrokî yên xwe. Lê ya rast ev ne wiha ye. Em ji salên heştêyan ve rûbirûyê koçkirina bi zorê ji navçeyên xwe bûne. Salim Selman jî niştecihekî Bertele ye û behsa mijareke balkêş dike. Yani mesele emniye hon til'eb nefs el ferd. Li vê derê mijareke emnî heye ku bi psîkolojiya kesan dilîze. Diçim qehwexane û çayxaneyan û dibihîzim ku eger heye DAIŞ vegere û eger heye filan tişt bibe. Lê gelo rast e yan ne rast e, nizanim. Ev rewş bi psîkolojiya kesên akinciyê vê derê dilîze. Tirsa zêde ya Krîstiyanan ji rewşê wiha kiriye ku beşekî zêde ya wan venegerin navçeyên xwe. Hebîba Kiyaqos xelkê Bertile ye û li Enkawe dijî û dibêje, Rewş ne hevkar e ku dest ji jiyana koçberiyê berde. Belê, tirs rêgir e. Ez wiha hez dikim li mala xwe ya Bertile bimînim dê bên ser me. Ez ditirsim. Ez ji Bertile ditirsim. Dûrî malê, dûrî tirsê. Hejmareke zêde ya Krîstiyanên Bertile û navçeyên din yên Deşta Neynewa biryar dane xerîbiyê hilbijêrin û rojane li dêrên qerebalix yên dûrî navçeyên xwe duayan bo vegera aştiyê û vegera xwe bo nava xaniyên xwe yên rûxandî dikin.